دیسا کورد بیژن بلا جدره بێگومان تێ. بلاش بلێ بێگومانتی بلا ji belê tê bêguman bêhêvî yani guman hêvî yani mere hêviyê jê nakê bêguman bêhêvî ye. بله yani apo ana tedbêjî ev tişt em karin bînin ser hevala yani yok hevalekî mero hebe ticarî hêviya me re tune bike tehdêl mero bike û tijnişkî de tibînit tehdêl me re dike me re kar veya bêje. Yani me hêvî nekir ev dostaya ev hevalaya vê tehdêl me bike vê xedrêl me bike. hinek bi dostayî mere bedde û debî wî zimanê wî xweş e bi deb dost e ama bi dil dijmin e. Belê Ece ew kesê bi dostayî cem de dikeve û dilê wî dijminê te yê dixwazî carekê te biwalînê keysê te bînî wê te vede.